Bernama Jin û Jîn dem baş temaşevanên hêja. Hefteyek nû, bernameyek nû, mêvanek nû îro li Mêrdîn navça Dêrika Çiyayê Mazî em li hemberî we ne. Her bername em dibêjin her dayikekî çîrokê wî cuda heye. Em dibêjin zehmetiyê gelek dikişînin, tekoşîna gelek jî ber xwe didin. Her çîrokê wan jî em karin bêjin çîrokê me jina tevahî ye. Niha me berê xwe bidin mêvana xwe. Mêvana me dayika Emîra bi me re ye. Em serî de spas dikin ji bo tevlî bernameya me bû. Sax be, hûn here hev bin. Dayê serî de em te nas bikin em bêjin dayika Emîra kî ye, çi dike mîna jinek di jiyanê de çi xebatê dike, bi pirsgirêkêk çawa rû bi rû hatiye, rewşa wî çi ye? Ser çava ez jî we spas dikim ji bo vî bernameyê we ba me kir ez pir kêfxweş bûm. Spas. Ez dibêjim navê min Emîra Er e. Ez ji Rojava dayik bûme. Li wê derê ez mezin bûme malbatek welatparêz. Ji kurdîtiya xwe hez dikir. Bavê min însanekî yanî hinekî ji ji jiyanê û ji jinê hez dikir. Tu carî li gor wî zemanê me kesekî qîzê xwe nedişandin mekteba. Demekî însanekî werê ji ji jiyanê hez dikir. Me jî li gora wî hawî em diçûn mektebê, em şandin mektebê. Em diçûn mektebê, mekteb bela li gundê me tune bû, em diçûn du kîlometre, em diçûn gundekî pêşiya gundê me navî Qermanê bû, em diçûn wê derê. Navê gundê me bi xwe Çetelê ye. Em ez ji Rojava me em Çetelê rûdinê. Gundê me ye. Baxlî Dirbêsiyê ye. Em diçû wî gundî îja zehmetiyek mezin me didî li gor zarokbûna xwe em diçûn mektebê zivistan ba, havîn ba filan de heya wan zarokê çûçik û bimeşin û meşê heya bigên mektebê û heya çi. Îja li wê derê me zehmetiyek dididî. Em diçûn, ewliya em diçûn, heta du sê salê ewil me erebî nizanîbû. Bela me fêm nedikir kî meelim çi ji me dixwaze, pirê caran me lêxistin dixwar bêsebeb yanî. Çigî me fêm nedikir ji me re dibê çi. Heya du sê sala sonra yanî hêdî hêdî îdê me em em jî elimîn erebî. Min şeş sala li wê derê xwend. Sonra îja em dîsê îja em çû şeş sala îja em çûn Dirbêsiyê. Ew jî navça yanî qezak ji qezê Hesekê ye. Ê Serîkan ê Hesiçayê. Em çûn wê derê îja şeş sala min li wê derê jî xwend. Ew jî eyn dîsê bi meşê tu hero hero tu hero were. Her tim wisa rêya te dirêj bû. Dewamî riya me dirêj. Me me zehmetiyek mezin li gor wî zemanî her kesî qîzê xwe jî nedişandin mekteba. Tê bîra me ez tenê di nav lawika de mesela hevalê me ê di sinifê de giştik lawik bûn ez tenê keçik nav wan de bûm. Ji bo vî hay yanî me çîkek werê dî. Me şeş sala jî li wê derê xwend. Sonra Em ja zemanekî hebkî di wê derê derbas bû, du sê sal di wê derê derbas bûn. Em ketin sina min ava de. Sonra ez ja milê xist, ez zewicî me ez hatim Bakur. Ez tu zewicî dît hatî ev der ne Ez hatim vê derê. Ez hatim vê derê. Tu bawer bike yanî ew jî xerîbî ye. Ne xerîbî Em di welatê xwe de ne. Ziman eynê ziman e, kultur ew kultur e. Her tiştî me tu ferqa me tune yanî. Rast e ama dîsa welatê mirov cuda ye. Erê sinirek li wê ortê ketiye ama milet yek irf adet yek zehmetiya ji wê hêlê nedî. Ama tu bê nebê terî dibê şam şekir e weten jê şêrîntir e. Dewamî tim çavê min rojava ye. Dewamî bela bi malbatî bi Biçûkaniya xwe me li wê derê mezin kiriye, em li wir mezin bûne, me li wir dewamî çavê min Rojava ye. Belê. Dayê tu derî û tê newse? An jî? Berê ez pir diçûm û dihatim. Salê careke diçûm û dihatim. Zatî ji 2014 de, 11 de wextê Şoreşa Sûrî û milet û Beşar Esed derket. Ji wê çax û pê ve zatî sinor minir giş qapalî ne, rê tune ye em herin. Veya jî hesreteke dilê me de yanî hesreteke. Bence ne an bi tenê ye. A bi seda jinê ge zeman de de ji Rojava li vir zewicîniya ê ji vê derê çûn wê derê. Bela gi rê qapalî ye, berê em di qapiyê Nusêbînê re diçûn û dihatin, qapiyana qapalî ye. Em nabînin, ew we jî hesretek e. Ew bûye telefon e, telefon e ew jî. Dayê em dixwazin em bêjin tu derbasê ev der bû, tu vira zehmetiyê çawa kişandî, vira jiyan çawa derbas dibe? Vê dekê jî Wextê ewliya ez nuh hatim, tu bê nebê tiştê em li wê derê li ser mezûn bûne û li vê derê hebkî pir ji hev cuha bû. Hele hele ser mersela jina yanî. Mesela li Rojava daha bêtir yanî rê pêşiya me vekirî bû, daha bêtir însanê wê bela mekteb dixwendin, tişt dixwendin daha bêtir yanî heq û hiqûqê pîrekê hebkî di wê derê de ji vê derê bêtir bû bi rastî. Li vê derê mesela Milê dinerî li gor wî zemanî yanî karê gi jina dikir û tiştê jina dikir mesel gelek cara milê dinerî zilam rûniştîne û pîrek ji sibê heyevarî wî karî dikir. Karê ya wê ya wê der û bênder ba ya wê nizanim heywan û çîk û filan û bêvanê yanî milê dinerî ez pir çîk dimam ez şaş dimam yanî min digot meselen Hûn du heb di malekê de ne ji bo çi ve pir dike ji bo çi ve yanî û hele hele jin berê yanî Xwedê Teala jin çê kiriye jin nazik in yanî yanî vî karê zehmet tu bara li piştê dike û tu bêndera li piştê dike û çiwala tu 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 zilamê tu bikî yanî. Ya çi ye zanî fedakar e jin. Zatî jinê me jinê me li vê derê bi rastî jî pir fedekar in û xwe nafikirin a gere piçek mirov xwe jî bifikire yanî ez vî karê dikim her tim ez dibetilim her tim ez fedakarî dikim hewceyê ku ji tem bijin hevalê wî be an jî zarokî be an jî vesaire çiyê wî bese yanî gere alî hevdû bikin lê feqet jin dibê ê tam ew nekir ez bikim. Ez bikim. Fedakare ta o xwe jî na. Eveya hanê ez hevala xwe bibêjim yanî min li derdora xwe pir dî min pir vî tiştê hanê dî ema eveya jî ez dibê ez ez şenslî bûm ez ê we rê bêjim min veya di hundirê mala xwe de nedî. Me dewamî bi hev re em bi hev re diçûn ser erda jî em bi hev re dihatin malê jî em bi hev re diçûn daweta jî em bi hev re dewamî em bi hev re îja gelek cara milet yanî bela yanî bi miletê me wê çaxê wextê mêrek bida kêleka jinekê û hema her gavê pê re bo rûnê wekayek yanî wek tew eybekê didîtin. Tiştek. Balkêş e lê feqet hewceyê zaten wisa bibe yanî her tim mirov tişta bi hev re bike yanî. Bi hev re. Çünkü jin û mêr hevpar in. Hevpar in. İşte me veya hanê çi kir îja zilamê min meselan hevalê min însanekî fêmkirî bû yanî. Digot ana milet erê werê dike sibê wê gişê bibe wek me. Em ana lê dinerin tiştê ge tiştê ge 20 sal berê Gem pevr dimeşiyan em pevr hereket dikirin hêdî hêdî milet îdi ew jî îdi ew jî îja yanî milet hebkî pêş diket îdi fêm kir îdi îdi ew jî jinê xwe didin kêleka xwe pevr derin daweta derin dera li ser masakê rûdinên ê berê hebkî vî tiştê hanê tu nebû. Belê dayê mijarek balkêş e bi rastî. Ciwak çawa li jina mêze dikin? Li vê derê. Erê. Yanî em karin bêjin tevahî li Kurdistanê jî li Tirkiyê jî çavek çawa li jina tê mêzekirin yanî em em binirxînin se ez bi xwe binirxînim se yanî ê ku tê hemberê me em jin di mal de be zaroka mêze îşte mêr mêze biçe were here pazarê were ya da îşte mêr pere bide here were wisa ye. Here were. Aynen. Bir de eveya hanê min pir ez ji vêya dibeecîm Ez carna di cehda dimeşiya milê nerî mêr pêş dimeşi jin paş wî dimeşi. Ê vêya hanê ez pir pê diqeherîm. Law wina valê hev in pev kêleka hev bimeşin. Kêleka hev bimeşin yanî qey qey eyb in bi kêleka hev bimeşin. Yanî dewamî jin dixistin plana duda. Yanî dewamî zilam bera pêş de bin pîrek li du wan meşi. Vêya hanê Bence tiştekî ne rast e. Çingî jin jî bi xwendî mêr e, mêr jî bi xwendî jin e. Gelek gelek jinê me pêşkêş hene bi bi 100 qatî jinek bi sed bi sed zilamê derî dibê şêr şêr e çi jin çi mêr e. Wextê madam çi jin e çi mêr e demekî jinê jinê şêr hene ge kare 100 zilamî îdare bike. Aynen wisa. Îja ji bona hinekî Dêrikê ferqlî bêlgeyî jî. Yanî li gorî bêlga Mêrdîn hinkî ferqlî ye. Mesel em veya bêjin di hêla jinê de Dêrik hebkekî ji mesel em ê bêjin Qoserê, em ê bêjin baja îlçê me wekî dinê hebkî ferqlî ye. Daha bêtir jin hebkî pêş de ye. Ne wisa? Mesel tu ferq bike avay çar dönem in ser hev Hevalê jin dibin belediye başkanî. Hevserok in ew jî. Hevserokê bajêr. Ê vêya jî demekî me hêdî hêdî bi erê me bi wek gotî me bîr bi derziyê kola hêdî hêdî me hêdî hêdî însanê dora xwe elimandin demekî jin jî kari pêşkêş be jin jî kari têkev wê çîkê de îdi belkî yanî sefera ewil Ge belediya başkanî derket her kesî digot ma qey qey mêr di dêrikê neman jin bive belediya başkanî ya bive hevser. Ana milet jî îdi hêdî hêdî qebûl kiriye. Milet qebûl kiriye. Milet jî çawa qebûl kirî bi berxwedaniya bi tekoşîna mezin yanî hevalê hevalê me jin bi jinê me pêşkêş êgi êgi Ê kare vî karî bik û îdare bik û û milet û û însana bi rê bixîne bi keda wan însana ye. Yanî tiştek bi xwe berê nehatiye. Belê. Dêrik jî mîna Qoserê ye, mîna Mêrdîn e, mîna Mazîdax e, mîna Êdin e. Ji bo çi Dêrik Heqwasî jinê pêşdiketîne, dêmekî te'bek mezin jinê dêrikê dîtine heta ku xwe dane pêş û xwe dane qebûlkirin jî bîde. Belê dayê. Ê wextê me re xwe bid qebûlkirin we jî ew jî şerefek mezin e ji me re. Eynen wisa ye dayê. Em pê kêfxweş in. Dayê dema ku em mêze dikin bi rastî te mijarek girîng girte dest, keda jinê jî nayê xwanî kirin. Yanî di kar de em bêjin di siyasetê de jin heye, di esnava de jin heye, li her kolanan e jin heye lê feqet keda jinê nayê xwanîkirin. Yanî hewceyê keda jinê were xwanîkirin hevgirtinek çawa çêbe nava jina de? Bence wextê ke em ji bo nage em Ne min ji te re got çi min got tiştê ku belkî hevalê min ê jin wekî din nedîtine min di mala xwe de daha bêtir min xwedî. Ez dixwazim hevalê min ê jin jî wekî di were bibe îje ji bo veya çi lazim e? Gerek mitleqe însan perwerde bibe. Belê. Perwerde tiştekî pir önemlî ye. Perwerde yanî îmkan tune bi di hundirê heftê de, di hundirê deh riya de, di hundirê mehekê carkê de ew re jin li hev top bibin û pirsgirêka van jina mesel ez ê bêjim hevalek jin em ê bêjin îro ya de mala wê ya de estengî ya de kêmasî ya de filan em van jinana çawa jêr bibin alîkar em wê jî wê jî pêş di bivin heq û hiqûqê xwe nas bike zanibe ew jî wek vî hevalê me mêr ew jî heqekî xwe bixwaze. Ew jî yanî di di nava civatê di civat bûye bi bi du şikla. Yanî hinek jê me re tu carî jî veya fêm neke. Însanê me fêm dikin dibê qey wextê jin pir azad bibe dêmekî gerek porê xwe veke û gerek çekê tezîl xwe ke û gerek nizanim xwe çawa bike û xwe ez ê ez şexsen ez qariş vî îşî me. Wateya azadî ne ew e. Jinê azad Jinê azad ji mejî azad e. Eyne nûse, wateya azadî ne porvekirine, ne gerre yanî. Ne gerre. Tev ji vir de ye. Jinê azad bi mejiyê azad e. Bi bi her hawê bi kul hereketê xwe di hundirê mala xwe de azad e, di hundirê di hundirê çewra xwe de azad e, di hundirê topluma xwe de azad e. Azadî ne ge ez ê bêjim yanî min dî gelek caran hika yanî di nav heva jinê me çîkê de dibê ho dêmekî hûn hûn pêş ketin hûn dibêjin kî hevalê me yê zila me îro firax şûç gerek tu jî bişo. Ana ez mînekekê dibêjim em va ana li ciyekî zatî em li serê xabê ne li dêrikê ciyekî navê wî jêr bê yeşî yeşîl wadî. Em li Xabê ne. Em berê hatin berê berê vê jinkê got. Age a di hundirê vê derê di. Erê got keda jinê nayê xwe nîkirin. Got mêze mêr rûnî kiriye ez zeytûna Ez zeytûna dikutim. Ez veya ez veya çawa bêjim gerek her dewamî. Her dewamî min jêr jî got vê peyva hanê, ez dibêjim kî wezîfenê jina başqe hene, wezîfeyê mêra başqe hene. Mere carna alî hev dike, carna ew tenê karê xwe dike, ez tenê karê xwe dikim, carna jî îcab dike em pev rû wî karî dikin, carna îcab dike ez nexweş im ew tenê dike, carna îcab dike ew yanê ez vê bêjim hevalê min zemanekî çend sala ket hefsê dijî. Mi belage mi mi jina azad mi di fikra xwe de û di heyata xwe de û çika xwe de wî jî ew rê ji mir vekiribû mi dî meselen wextê ge îcab kir ez diçûm ez diçûm ser erda mi cotê xwe jî dikir mi karê xwe jî dikir mi bîra me hebû erdê me hebû zarokê me hebûn Ez ayreten diçûm hefsê jî. Ez ayreten bi bi îşê malê, bi bi îşê banqê, bi tarimê, bi haweyê çîkê ez pê rûlaşmîş dibûm. Îcab kir min wî kara me pevr dikir. Zilam mesel zilam çû. Erê. Giş mat stûyê min de mecbûr im weye hanê min gureva wî dikir. Yanî rokê ji roja me bizirê xwe avêtî erdê tereqtor heye şifêr tune ye. Yanî me sê çar tereqtor anîn me got ji bo alî me bike. Em dike çandiniya xwe bikin. Milê derî me sê çar tereqtor anî wana dikin tereqtorek heye şifêr tune ye. Ez li kişiyam ser me me erdê xwe me xelas kir baranê dayê. Yanî Ez çawa bêjim? Wextê îcab kir min gurevayî kir. Carna îca ez mîsalen bêjim ez bêjim wî jî wî jî îcab kir car kes ketim xwarê nigê min şikest şeş meha li erdê mam wî jî wezîfa jina jî kir yanî îcab kir nanê zaroka jî çê dikir îcab dikir Çekê me jî davêt çemaşirê îcab yanî gerek gerek jiyan ev bi. Aynen. Gerek jiyan ev bi. Mere bi hev re dewamî bi hev re per bike. Îcab kir karê jinê ayrî heye ê mêr ayrî heye. Carna jî ez derim ez karê mala xwe dikim ew der karê erdê xwe dike. Wextê îcab kir ez alî wî dikim îcab kir ew alî min dike. Yanî gerek jiyan bi vî hayî mere pev re derbas bike. Rast e. Bence ez tînim ser vî hawî, êm ez di vî hawî de ez heyata xwe pir memnûn im û ez ji hevalê xwe jî pir memnûn im. Yanî bi vî şiklî mere pevr bimeşe, mere bigê hedefê mezin. Belê belê rast e dayê. Dayê her hawî jî ê ku me bihîste tu bûbû namzetê şaredariya Dêrikê jî. Tu çima xwestî em bêjin tu bi şaredariyê bi şaredariyê ji bo ciwakê bixebitî? Rast e. Min xwe didî wek şexsek, wek jinek karibe fêmkirî karibe bi rêxistinî karibe vê şaredariyê bi rêv bibe, vî miletî bi rêv bibe. Me ew qeweta, me ew hêza di xwe dî û min got kî ana min ji hevala jî re got, min got bence ê me ez însanek ez çîk dimeşim. Yanî ez dibêjim kî belkî rast e ez ji perçakî de hatime vî perçê ema di Kurdistanê de me. Ji min re ferq nake bakur başûr filan. A ferq dike ji min re ez çawa karibim vî miletî bi rê bibim. Ji bo vî hayî min ew qeweta di xwe dî, min ew hêza di xwe dî û min got ez karim vî miletî bi rê bibim. Min adaya xwe danî. Welhasilî em ketin çîkê di hevalê me qezemîş kir ez serkeftinê ji wan jî re dixwazim. Dema demê pêş de hene, gorevê xeyrî wê jî hene. Yanî wextê me re dilxwaz be û mere bê mere ser yekê mere bê tam Ez xwe berpirsiyar dibînim. Karê partiyê pir e. Yanî şaredarî nebû partî partî ne. Bi her hawî bi her hawî jiyanê gerek em karê xwe bikin yanî. Min xwedî pêşkêş min dernexist hevalê min derxist ez dîsê jî pişta hevalê xwe me ez her derê li her li kî derê min ji hevala jî re gotiye hûn li kî derê Hûn teqlîman ez dî sekinîm û ez wer re me û me bi hev re dewam bikin yanî. Belê bi rastî de di civakê de rol û mîsyona her mirovî heye. Em bêjin rol û mîsyona dayika heye, rol û mîsyona ciwana heye, rol û mîsyona rojnamegera heye, rol û mîsyona akademîsyane heye. Yanî em bê aş pêvajoyek aştî li hemberê me ne wisa. Di wî pêvajoyê de em bêjin her mirov. Rol û mîsyona xwe bide ser milê xwe, destê xwe bide binê kevir se em karin vî aştiyê pêş bixin. Tabii. Lê feqet ev em bêjin her kes bêje ku îşte way zaten tu dikî ez nekim tiştek wisa em nikarin pêşkevin. Tabii. Te goreva xwe kir tu niha jî dikî yanî em bawerin tu niha jî dikî. Hevalê dinê girtin ew jî niha dixebitin lê feqet hewceyê mirov xwe zanebe te niha goya te got yanî çi têkeve ser milê min se ez bi wan re me. Her mirov hewceyê wisa bêje. Hevala Delal ez dixwaze vêya bêjim niha pêvajoyek we rê çêbûye ji bona aşîtiyê ji bona demokrasiyê Bence miletê me pir ana bi hacetî aşitiyê yê. Em betilîn ji xwînê, ji ji kuştinê, ji bera ne dayikê Kurda bigirîn, bera ne dayikê Turka bigirîn. Rast e. Bera em em dawa barişê dikin, em barişçî ne, em dixwazin em ne hezkirgê şer û kuştinê û çîkê ne. Çingê em dayik in berî her tiştî. Berî em berî em tu bin tu tiştek bin berê em dayik in. Wextê em dayik in em dewamî dixwazin bariş hebe yanî em ji bo barişê çi îcab bike ez dîsê hazir im. Ez carna dibêjim ez dibêjim îcab kir çi gore bê pêşiya min ji bo barişê bê her serê vî çiyayî tê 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 bi meha bimînî ji bo barişê ez ê her tî birçî li wê derê bimînim yetekî bera însanê me bera bera vê vê pêvajoya bi bi rengekî demokrasî xweş bê çêkirin. Aynen. Bera em em hezkiriyê aşîtiyê ne. Em birçiyê aşîtiyê ne. Em betilîn, em em bera bes hêsir çavê dayika bê. Belê dayik. Ji bona vî hayî em giştik yanî bi bi şexsekî û duda û sisiya û daha bariş çênabe. Mitleqe mecbûr em milet giş jin mêr zarok em her kesê di hundirê mala xwe de xwe perwerde bikin bê îcab dikî heya niha hege çer bûyî bûyî ji vê saetê û şûn de gerek em barişê çêkin ji bo barişê çi lazim be gerek em bikin. Em di hundirê mala xwe de bikin û em veya dixwazin ji ji hêla dewletê jî de em dixwazin dewlet jî gav nabavêje. Em dixwazin piştî hûn dibê were em ji bo barişê hazir in, em jî dibê em ji bo barişê ji do de hazir in. Aynen. Em hazir in. Were em destê xwe bi hev din, em biratiya gela em bînin em bînin gundemê. Em bînin bera em bibin mînak ji Cîhanê tevahî. Rojhilata Navîn gişî re. Em bibin mînak. Aynen dayim. Em ê barişekê xweşik çêkin. Em ê destê xwe bi hev din, bera hevsiyê me bên berdan, bera serokê me bên berdan, bera nexweşê me bên berdan, însanê me ji derve bera giş vegerin malê, bera çavê dayika bes li riyê dûr bimîne, bira em dewamî em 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 bi heyatek wekî normal însanekî ji ji heyatê hez dike, ji jiyanê hez dike em însanekî normal yaşamış bibin. Em başka tişkî naxwazin. Belê. Gelek spas dikin dayê bi bo rem hêdî hêdî tên dawiya bernameyan xwe jî em ji bo peyama te ya dawî bigirin ji bo jina ji bo ciwanên ciwanên me pêşerojê ciwanên me niha peyama te heye em bigirin. Ez dixwazim her însanek xwe bibîne Berpirsiyar ji bo demokrasiyetê. Hele hele jin. Çigî jin di di nava civatê de civat kî ye? Civat mala min e, ji mala xwe de ez ê baş dest pê bikim. Jin dewamî asasê wek dibê stûna mala ye. Jin di mala de stûna mala ye. Jin di nav civatê de stûna civatê ye. Wextê gi ew stûna hanê çiqasî xurt be, ew civata jî haqasî xurt e. Îja di vê dönema pîşiya me de ez dixwazim hele hele gêncê me her kes xwe bibîne berpirsiyar ji bo ji bo vê pêvajoya pîşiya me em tiştekî pir xweş çêkinê her kes ji hêla xwe de xwe bibîne xwe bibîne berpirsiyar. Xwe bibîne pêşeng, xwe bibîne însanekî mere yek bi yekî ye. Ez bi te me, tu bûyî, wî bûye, em giştik bi hev re ne. Rast e. Bi tek însanekî tu şêrê Elî bi tu nikare wê civatê degiş bike. Tu nikare wê civatê çê bike. Mere yek. Mereyek pişta xwe bidî yekî û bi destê xwe bid hevde merê civakeke azad, civateke xweşik, civateke xwezayî em ê em bera em em jiyan bikin ji vê saetê û şûn de. Belê dayê me bihîstekî tu gelek jî xweş helbest dibînî me bîr kire em ya têxin nava bernamaya xwe ama heta em ya negirin em bernama xwe nagirin di serî de Em xatirê xwe ji ber temaşevanê xwe bixwazin em ê vegerin te. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe bi rastî jî îro dayikekî bi hêz, dayikekî bi rûmet, dayikekî rûken bi me re bû. Em dîsa dîsa sipas dikin. Keda wî sax be û her tim jî rêya te vekirî be. Em bawer in ki bi vî hêzê te jî ê rêya te vekirî be tu her bijî. Heta bernameyek din ê bimînin xêr û xweşî de bi xatirê we dem baş. Kerem Kedayî. Ez ji xwezayê hez dikim û hele hele ciyekî werê em di nav dar û bera de ne, perçak ji axa welatê me ye. Ez dibêjim Kurdistan im, xweş welat im. Xeml û rewşa rojhilat im, bi çiyaya pir xuya me. Ez Agirî û Ararat im, ji bajara ez bi nav û deng im, ez Amed û Mihabat im, bi ava xwe pir zelal im, ava Dicle û Ferat im. Carek tenê ne bes e, carek tenê ne bes e şehîd herim ji bo te. Carek tenê ne bes e şehîd herim ji bo te. Her hilmikê bistînim ji gul û beybûnên te. Her firek ava vexwim ji çem û kaniyên te. Her seyranekê derkevim nav deşt û çiyayên te. Her nerînekê binerim tenê li ser erda te. Hêjayî 1000 carî şehîd herim ji bo te.